د سیاست ناوخۆیە ترکیەدا نیقاشên li ser ava kirin û guherîna destûreke nû zêde dibe. Piştî ku 6 partiyên muxalefetê weke CHP, Partiya İYİ, Partiyên Deva, Pêşerû, Sadet û Demokratî bi daxuyaniyekê hevbeş ragihandin ku ev ê piştî hilbijartinan û guherîna Pergala Tirkiyê destûreke nû ji bo Tirkiye ava bikin, Serokkomarê vî welatî Recep Tayyip Erdogan jî da zanîn ku çi ji destê wan tê ev ê bikin da ku destûra heyî temamî biguherînin. Gelo desilat û muxalefeta Tirkiye ji ber çi dixwazin destûra heyî Tirkiye biguherînin û ji bo mafên gelê Kurd dê çi bikin. Bi bûçûna parlamenterê Partiya Desilatdar AK Partiyê yê Elhîziver Özdemîr ev destûra heyî bermayiya kudeteya sala 1980 e û di cebecîkirina daxwazên gelê Kurd de ev destûra heyî astengiyeke mezin e. Türkiye'de aslında anayasa hep Li Türkiye yasa heye ev bi salan e li pêşiya gelê me wek kêşeyeka mezin bûye astengiyek ya rast ew yasaya heyî bermayiya kutedeya sala 1980 e. Heta ku ev yasaya heyî temamî neguhere, li Türkiye gelek kêşeyên serekî nayên çareserkirin. Ev yasaya heyî li pêşiya cîbicîkirina daxwazên gelê Kurdiyên serekî jî astengiyeke mezin e. Ji bo ku daxwaza gelê Kurdiya perwerdehiya bi zimanê Kurdî bê cîbecîkirin jî hewceyê ev yasa bi temamî bê guherîn. Beramberî wê yekê rayedarên partiyên muxalefetê jî bawer nakin ku desilat dê destûra heyî biguherin û ji bo serdestiya hukuk, karîgerkirina demokrasî û parastina mafên hemû pêkhateyên li Tirkiyê dixwazin destûreke nû ava bikin. Yeni bir anayasa yapma çalışmalarını Em gotinên hikûmetê derbarê amadekirina destûreke nû de ji dil nabînin. Ev rejîma AKP û MHP parlamentoyê nas nake. Hem muxalefetê hem jî her kesê ku li dijî wan e wekî terorîst binav dike. Dê çawa bikarin destûreke nû amade bikin. Ji bo ku hemû mafên yasayî û hukukî yên gelê Kurd û pêkhateyên li Tirkiye bên parastin, em dixwazin destûreke nû bê çêkirin. Ji bo ku edalet û hukuka serbuxwe serdest be û mafê mirovan bê parastin, em destûreke nû dixwazin. Her wiha berdewka HDP Ebru Güney jî da zanîn ku di şert û mercên heyî de heta ku gavên ber bi çav neyên avêtin, baweriya wan ne ji gotinên desilatê ne jî ji daxuyaniyên 6 partiyên muxalefetê nayê ku destûreke hemû mafê gelê Kurd biparêze bê ava kirin. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. AKP Genel Başkanı'nın açıkladığı paket oldukça manidar.